Gelî biradera em dixwazin rêkek hêsan bidin we bo fêrkirina lêkdana nehê. Eger hûn bala xwe bidinê li vê de me lêkdana dehê daniye. Lêkdana dehê gelekî hêsan e. Ji ber tu çi jimarê lêkdan dike bo jimara din ew her ew jimare bes tu sifrekî li ber datîne. Yek lêkdanî deh, deh, di do lêkdanî deh, 20, wisa ye. Bes a nehê lê binere, binere. Yek lêkdanî neh neh e. Ka em ê çilo fêr bibin, eva lêkdan neh ez ê îtîbar bikim lêkdanî deh. Lêkdanî deh e, bes çiloyê bine. Yek lêkdanî deh, deh. A neh zê çilo bikim, ew ew jimara ku min lêkdan kirî bi wahidi yeki ez ê jê bibim. Bine. Yek lêkdanî deh deh eger min yek jê bir bû neh. Bû neh. A duwa min e di do lêkdanî deh 20. Ez ê çi jê kêm bikim? A ku min lêkdan kirî di do ez ê jê bibim. Di duwa jê bibim wê bibe 18. Bine di do lêkdanî neh 18. Sê lêkdanî deh 30 he. Ez ê çi jê bibim? Mana a ku min lêk dayî. Sê ez ê jê bibim wê bibe 27 avayê. Sê lêkdanî neh 27. A çar lêkdanî deh 40 e. Çar lêkdanî neh 36 e. Li vê rê binere eger tu çarê jê bikujê wê bibe 36. Bi vî rengiye lêkdanî neh bala xwe bidiyê. Eger tu bala xwe bidiyê nefsa lêkdanî deh e lê ev jimara ez darb bikim. Ev lêkdanê ez bikim ez vê lêkdan bikim ez ê wêna jê bibim. Ji wê jimarê. Bi vî rengî bine bê çi hêsan e. Ev jî her wesa ez ê pênc pênca jê bibim. Wê bibe pênc darbî deha pêncî ye. Eger min pênc jê bir bû 45. Pênc darbî neha 45. Li vêrê jî şeş lêkdanî deh şêst ez ê çi jê bikujim? Şeşê jê bikujim. Wê bibe 54 vay. Şeş lêkdanî neh 54. Li vir heft lêkdanî deh heftê ez ê çi jê bibim? Ez ê heftê jê bibim. Jê birine. Dibe 63. Li vê rê heft lêkdanî neh 63 ye. Li vê rê heşt lêkdanî deh 80 ez ê çi jê bibim? A ku min lêk dayê. Heşt. Ez ê jê bibim wê bibe 72. Li vir jî heşt lêkdanî neh 72 ye. Neh lêkdanî deh nota. Ez ê çi jê bibim? Ez ê neha jê bibim. Neh. Wê bibe 81. 81. Neh lêkdanî neh 81 e. Deh lêkdanî deh. Ez ê çi jê bibim? A ku min lêk dayî deh e. Ez ê deha jê bibim wê bibe not. Li vê rê jî deh lêkdanî neh not e. Ez bawerim ev rêkek gelekî hêsan e eger hûn bala xwe bidinê ew jimara ku te lêk dayî deh tê wê jimarê jê bikuje wê bi vî rengî tê karibe lêkdana neh bi awayekî hêsan her kes fêrî vê lêkdanê bibe. Gelek spas bo we tevda bo temaşevanê hêja.